Dema dawî de pir pirsgirêkê ku di nava bajar de taybet bajarê Qamişlo û Hesekê di hinek taxa de di hinek nava orta sûkê de taybet bajarê Qamişlo pir şikayet hatin, pir tehqîq hat meşandin, pir hinek kes hatin girtin, dosyê ku hatin meşandin di encamê tehqîqê de gonî ev matorê ku di ber kesa re diçin, di ber aîla re diçin yan malbatê gon zarok distê wa de yan xirat distê wa de dimeşin. Ser resîfekê yan devê hedîqekê tê bibînê ku mator musrih ji destê wana çente kişand yan telîfon kişandin. Ev ya sebebê herî esasî ê yekemîn bû ji bo vê biryarê. A dîtir jî rastî pir mijarê xortên qasir piştî derengî şev ne wextê kar dihate meşandin bi dengekî bilind bi astekî ev herekatê behlewanî ê ku Zarantî dihatin dikirin di hinek taxa de pir îzacat ji bo gel çê dihate çêkirin. Rastî jî ji bo vê me civînek ji bonî rêveberiya asayîşê û ji bonî trafîkê hat çêkirin bi destê re. Me pêşniyar kir tê de nêrînê gel jî hebûn ku saetên zêdetir mator were qedexekirin. Ema rastî tiştê ku me pê nîqaş kir ji bonî karkerê ku ser mator kar dikin karê wan zêde nesekinê. Ji bonî em karê milet jî nesekinênin. Taybet tenê ji bo bajaran ne ji bonî rîf ne ji bonî gundan ema ev biryar ji bo vî rengî derket. Ema em em bêjin ji bo Hesekê taybet biryara Hesekê me tu guhertin tê de nekirina. Biryara Hesekê berê mator tê de qedexe bûn. Ji ber wê ev biryara ku tamîma ku derketê jî istisnaen Hesekê bû wek berê bimênê. Ewaya qedexekirina wê roja temamî ye yanî ne bi saeta ye. Giştî jî biryara me ev bû rastî.